Baş e, ez ê herim Tirbespiyê. Kurd dibêjin bayê xortaniyê bahoz e. Bayê xortaniyê bahoz e. Erê, ji xwe dema meriv zarok e û mezin dibê, sîpet dibê, dibê emrê 14, 15 yan 16 yan heta 18 sal hormonê laşê xort têne guhertinê, bihêz dibê, xwe dihsê bihêz dibê, li kesî nahsênê, qewîn dibê, weke bahozê ye yanî bê çawa bahoz dara ji rad rakê û xaniya dê erdê dema xortaniyê jî wilo ye, dema ku meriv bê sîpa hêzayekî serê kî ye ne li kesî dihsênê, hormonê te hatine guhertin carna ne gunhê te ye, gunhê hormona ye carna. Em ew zarokê me gerek yek hej wiha bê, bi erebî bêjin merheba murahaqa yanî ez wilo tê digihîjim. Gereke ew dem wilo ye. Zehmet e ji yekê re, ji dê û bava re jî zehmet e, ji ehla re jî û ji civakê re jî zehmet e. Ez wilo tê digihîjim. Rast e. Qamişlo ji xwe Mehmûd ji te re dibêje dom dom dehka emê Ebû Helebçe Allah yatîke siha wel afiye de ka îca bêje. Saxî mezkim. Xort wek Mehmûd. Xort xortekî wek Mehmûd. E kî dê bayî ne weke bayê xitiyara bê. Hemû tişî wê hinek xitiyarê bê. Û di hemî beşê jiyanê di şehiya de wê e kî sergovendî ji wî re bê. Di paleyiyê de jî wê berî xelkê gişa berî vayê dî berê xwe bidê serî. Û heta di nexweşiya de jî xort e ji ber miqawema laşê wî na pirtir e ji ê wekî dî. Mesela ez wek xortek îsal ez bi vîrusê ketim vîrusa Covid 17 ez reîsê Amerîka û ê Brîtanya her du jî qewîntir derketim ji ber ez xort bûm. Min Covid pîs û rezîl kir û reîsê Amerîka û Brîtanya her du zer baz da. Derbas Selametiya xêrî inşallah. Sax be. Ama enî di ser emir dibêjin temenê wê nake heye. Xortanî wê miqawema ji hemû tişî wê. Wê ekîd di di mejî de jî û di laş de jî di adalata de jî wê tim daim li li berhemê wî xuya bikin li pêş bê. Wê ne bakî adî bê. Taban ferq nake bê na ba û bahozê de gelek. Heta asman heye. Bêje xortanî wê tecdîd dibê.